çûyîm wextê zilzol çêbî, piştî zilzol çêbî 99a. And I not even came myself, I moved there. I moved with my whole family into an earthquake area. Û ez nehatim bes bi tenê, ez tev aîlê xwe ez hatim di wê mentiqê de ê tê de zilzel çêbiye. And we are building two schools and one building for the municipality. Ve me çi kir? Me du mekteb me li wir vekir û me bînayek din jî me vekir. Municipality çi ye? Belediye. Aa, belediye. Aa. And then there was another earthquake in 2011 in Van. Erê û paşê 2001 dîsa hezok erdî çêbî. Again, the church helped there in a great way. Dîsa kenîse çi kir? Harî kir bi rêkek pir mezin. 3 years ago, there was another big earthquake. Piştî sê sala çi bî? Dîsa hezok erdî çêbî li wir. We built around 1,000 shelters for people that lost their home. Me teqrîben 1000 melca me vekir ji xelkî î malê wana xerabî di hezê de. In the city of Antakya, we fed daily 5,000 people three meals. Bi Antakya me teqrîben her roj me sê wecbe me diqedmand ji 5000 kes re. And really, I love the Turkish people. Û pir ez ji miletî Tirkî hez dikim. I even was giving my blood Heta min xwînê xwe min teberruc dikir. to Kızılay. Erê. In spite of that, I received a lot of Unfair. Bad reactions. Ya. Û bi rexm vê tiştî gî dikir û vê dilî gî min xizmet dikir çi çê dibî min pir tiştin nexweş bi serî min dihat ji milet. My house, they throw stones to my house. Çi dikirin? Keviro çi dikirin ser malî min etê They do threatened my children. Heta qiçkê min tehdîd kirin. They made a newspaper article and said I'm a homosexual person. Û heta çi kirin yazmış kirin ser cerîde tiştin nexweş sergên de nedoğru. And at the end, they called me a threat to national security Û taliyê gotin إنه tu tehdîde للأمن الوطني and القومي cancelled my residence permit. Û لغو kirin îqamê min. But I had my own house there. Bes malî min li wir e. I built it with my own hands. Me bi destî xwe min çêkir wê malî. My garden with my grapes and olives. Hedîqê min, darêd min zeytûnê û her tiştekî li wir min ew kirî. 25 sal li wir bî. I have a workplace there. Û karî min li wir hebî. I had to leave everything. Gerek ez gî tiştî bêlim û herim. I didn't get a fair trial. Ca min ser min mehkemok nedoğru bî, mehkemok nedoğru bî wextê ser min hukm kirin û îqamê min لغو kirin. Just because I'm sharing the truth about Jesus Christ. Ên difikirin xêr hevogî bî ne bes min den dikir ser hezkirinê Xwedê û ser heqîqetê Xwedê kî ye. So İsa Mesîh. after living and serving 25 years in this country, Piştî min xizmet dikir 23 salo wê bajarî. 4 months ago, my wife and I, we left Turkey. Piştî wê bi çar meha me Tirkiye hişt. And I can't never go back. Û ez nikarim vegerim Tirkiye ebeden. There is a, I'm on the blacklist. Hewa ser قائمة سوداء bî لائحة سوداء nikarin têkefê. But do you know what? Zanin çi? I have forgiven them. Bes min ji wan re af kir. I have forgiven all the bad things that has been done to me. Min af kir her tiştekî nerind bi serê min hat ji wan. And on the day I left my house, I was waving the Turkish flag. Û rûê ez kej bajar derêm ez pişê qêpe min çi dikir bîroqê Tirkî min hona dikir. And I will still continue to pray for these people. Û min temam kir û berdewam kir mêkirinê îşmê vê miletî. They have done bad things to my girls, Pir tiştin nexerab bi heqîqî zê min hanîn. what no father wants to experience. Ne bavkek qebîl dike inu bi serê qîzê gende vê tiştî were. What I want to say is, I experienced to be kicked out from your own home. Ez çi dixwazim ji we re bêjim inu sekî çi qisa zilm bi serê min hat û ez jî wekî we hatim qewtandin ji bajarî min ew ji ciyê min. How can I forgive? Min difikirin çi qasa bi min çetin bî inu eke çi af kim. Because God has forgiven me. Bes Xwedê ji min re af kir. That's the root. and the foundation of our faith. Ev cizir û esas îmanê me ye. If we can't forgive, Ge em nikanin af kin, we are not benefiting from God's blessings. Em nikanin fêdebûnê bibînin ji bereketê Xwedê ji me re. We cut ourselves off from the blessing and healing of God. Wextê em af nakin, em xwe qut dikin şîfeê Xwedê û bereketê Xwedê didê me. And we will be spiritually tired. Û ekîd enkê bimînin re'tin ruhiyen, em borgiranin. So today is a day where you can be free Fe hiro rûkik işmê tu qenc bibe, tu azad bibe. of the things that are holding you back from a greater joy and a greater blessing. Tu azad bibe ve her tiştekî te girtiye û nêle tu şa bibe û tu hir be navê İsa Mesîh. So you can say again, "Yes, but." Nkanin dîsa bêjin a sîs gotinê te xweş e, yes bes. Or you can say, Yes. "Yes, amen." Ew nkanin bêjin erê amîn em dixwazin af kin. Because our Lord Jesus Lano Xwedayê me İsa Mesîh said, "Love your enemies got ji dijminê xwe hez kin and pray for the ones that do harm to you." Û meke ji bo xatirî wê kesnê te dêşînin. So, what is your response? Çi cewabê we bira eywaniko? Is it "Yes, but"? În difikirin inkê bêjin niko pişê Xwedê û pişê me. Or is it, Erê bes. Or is it "Yes, amen"? Û lê inkê bêjin erê û amîn. Em kê af kin. The one who says "Yes, amen" should get on his feet. Kesî dibêje erê ya Reb ez dixwazim af kim û erê ekê af kim min li pê biskine And I bixêrê want we. to pray Ez dixwazim for ji te re mekim. freedom of Î dixwaze af ke. Ez difikirim engîkê af kin? Amîn. Heavenly Father. Bavkê me li ezman. See my dear brother and sisters Ya Reb tu bibîne xwişk birakêd me li vê cî. That have been forced to leave their homeland, Kesêd ê mecbûr bîne bajarê xwe bêlin. That have faced so many injustice. Û rast pir tiştin nerind û ne edalet hebî ya Reb di heyatê wan de. I thank you for your example, Jesus, Ez te şükür dikim İsa Mesîh lano tu qudweyê ji me re. Because you endured the same pain. Lano te tehmil kir îşekê wekî em tê de derbas dibin niko. My sin has brought you to the cross. Îşek şoşbînê me gunehêd me hêşt ino te herê ser xaç. You suffered because of my disobedience. Te êşî lano ez nemutî bîm ji Xwedê re. You suffered because of my pride. İsa Pride. Mesîh te êşî lano ez pozbilind bîm. But you have forgiven me Bes dîsa te me hez kir te af kir. And made me part of the family of God. Û te hêşt ez parçak ji vê ailê bim ailê ezman. I pray that the Holy Spirit comes now on you Ez mê dikim navê İsa Mesîh rihê Xwedê pîroz were ser we. And that you feel the urging and the power to forgive. Em pê bihesin bi giranbînek ino ser û af kin û nvehesin. Anyone who has done wrong against you, Eyek kes bi heqî we şoş kir. Every countries that have done wrong against you, Her bajarekî bi heqî we şoş bî. And that you say, "Help me, Jesus, Tu bêje ya Reb min harî bike İsa Mesîh. That I can love my enemies Hetanî ez ji dijminê xwe hez kim and pray for the ones that persecute me." Û ez mekim ji bo xatirî wê kesnê ê me dêşînin. And by that, Û bi wê tiştî that I've been seen as your son and daughter, Ez têm xuyan ino ez fe'len lawik û zarok û ji te re me. And that your kingdom comes through me Erê û melekûtê te jî were erdê bi rêkê me. To this world. Hetanî hev alema bistîne. Use me as your tool of peace. Me istimal ke ya Rab ke edat destî te hetanî melekûtê te were ser erdê. Help me to forgive. Min re harî bike bavkê min ezman hetanî e af kim. Heal my wounds Şîfa bike birînêd me and set me free û min azad bike. That I become like you, Jesus. Hetanî e teşbîh te bim, me wekî te bim. Amin. Amîn. Amîn. Rabbi bereket bibe. Bike. Amîn. Amin. Amîn. Pir saet xweş. Saet xweş qesîs. Çapikê jêr lêxe Xwedê pîroz bike. Saet xweş te rojê.